Ev ümmeta İslamî bi bütünî van ulemayê fiqhê, ulemayê tefsîrê, ulemayê hedîsê, bütün van ulema îttîfaqin pêxemberê me gotiye, pîreka bi heyza re ne miseade ji limêjê re rojiyê re hinkî rabûn hinkî fasiq, hinkî facir, hinkî soytarî van hedîsê Buxarî Muslim din binî piyê xwe ji bo xatirê ku yanî îhtiraz bînî İslamê, şibhe bînî serî İslamê ku tu ji hedîsê ji Quranê biqetînî bi Quran bi ayetê Quranê bi tenê yek nikare rik'etkî limêj bike, nikare du rik'e limêja sibê bike. Xweda Ezze ve Celle di Quranê Kerîmê de 80 û çend ayeta de emrê bi limêjê kiriye. Heta Pêxemberê Quranê Kerîm de divê însanê ku dikevin cehennemê ewil ilk ehlê cennetê ji wan dipirsin we min çi ketin cehennemê? Divê lem nekû minel musallîn em nebû ji limêjkara me limêj nekir. Ve lem nekû nut'imul miskîne me zekata malê xwe dernaxist ve kunna nexûdu me'el xâdîn em ketin gunah em gunah da noq bûbin ji ber wî em misteheqî cehennemê bûn.